Merhaba bano. Hon bixêr hatin. Em bi vê vîdyoyê di qada Kurdî de derbasî pêvajiyek nû dibin. Em ê êdî bi pergala rabinra dersên rêzimanê bidin. Ji bo bala xwendevanan belav nebe, em ê hewl bidin dersan di navbera 15 û 20 deqîqeyan de yanî Kurd bikirin. Heke hûn xeberdankê vekin, ji xwe YouTube'a xeberdar bike. Dîsa heke tiştek nedi dest de dernekeve, em ê her hefte roja înê û yan jî şemiyê dersekî bar bikin. Di hem wextê dersên YouTube'yê de bi rêya online yanî yekser jî em ê devreyên dersan dest pê bikin. Yani paralelên dersên YouTube'yê ez heman dersan bi rêya online jî yekser didim. Dost hevalên bixwazin ama ji dil bixwazin. Di profilê kanalê de amayla min heye. Ez ê ema îlû hesabên diniyê ez bi kartînim jî deyne vedî, hûn dikarin bi min re bikevin irtibatê. Ev dersên niha em dest pê dikin di pirtûka min ya Hezîran 2022 de di weşanxaneya Sîtav de hatî weşandin de jî hene. Yani pirtûk heye. Li Bakur jî heye. Hevalên dixwazin li cihên din jî hene. O kesên dikar bi xwe bikin pirtûkê, dikarin bi min re bikevin têkiliya, ez ji we re PDF'ya pirtûkê bişînim. Bawerim ev qazanî ji bo destpêkirinê bes e. Êdî em dest pê bikin. Qalem û defterên xwe derxînin û bi qasî 15-20 deqeya meciyê xwe ji pirsgirêkên jiyanê halê hazir bişûne, çekî konsantre bibin, em dest pê bikin. Em ê wekû dersa ewel ji alfabayê dest pê bikin. Alfaba. Alfabaya zimanê me ji sî û yek tîpan pêk tê. Em de ekranê de jî binivîsin. Awayê nivîsandin û xwendinê heye. Ewel bila baş guhdar bikin. Awayê nivîsandinê em de ekranê de jî dinivîsin. A, za, ra, da, can, em çayê dikevanekê de dinivîsin, piştre em ê behsa sebebên wê bikin. Bî, he, e, ê, mê, ax, af, war, jî, pî, tî, hil, kar, î, e, na, ga, o, şa, se, ü, o, fe, qê, ya. Ev awayê xwendinê yê min xwendî ama awayê nivîsandinê jî wekî hemî alfabaya hûn de ekranê de dibînin, em bi wî awayî dinivîsin. Mesela dema mamosta an jî em pirtûkekî de defterekî de vê tîpê dibînin, navê wê wekû tê xwendin e. Ji xwe wekî heyî tê nivîsandin ama wek xwendina wê cuda ye. Seydayê Celedat Bedirxan alfabaya Tirkî wekî heyî kopyê Kurdî kiriye ji ber wê deng hemî bi eyêtên xwendin. Erê bişre berfireh dersên werin de berfireh besa vê meselê bikin. Em bi hev re ne demek dirêj, em ê gelek dersa hewl bidin bar bikin heke pirsgirêkek ne di deste dernakeve. Niha awayê xwendinê em li ser ekranê dinivîsin hevalno, wekî me li jûr niha xwend, em heman yani heman radeng dengçêkera re dinivîsin. Misal a, za, ra, da, can, ça, bî,
ه ا ای می آخ آف وار جی پی تی هل کار اینا گا شا س ü o ف ق یا kelime ha havalên dixwazin fêr bibin, Kurdiyek herîkdar baxivin, Kurdiyek esîl baxivin, lazim e va denga wekî ez dixwînim bixwîne, dubare bixwîne. Çünkü xudin di serê me de çêbîne ev demek dirêj e. Yani hemî tîpê me Kurdî weke Tirkî beceka ayetên xwendin tiştek wisa te alfabayê deniyor de tiştek wisa nîne, yani her zaman qirikekî wî heye of jêre fonolojî fonetik dibêjin, fonetika wan cuda ye. Ya Tirkî cuda ye ya Kurdî cuda ye. Piştre em ê sebebên wê bêjin belê. Wekî hûn jî dibînin rêzkirin jî cuda ye. Mesela ji alfabayên latînî Tirkî jî di nav de, İngilîzî jî di nav de, rêzkirina tîpên me cuda ye. Yani em li ser giringiya kombînasyona diçin. Di sistema halê hazir ya perwerdeya me Kurdan de li Rojava, li Maxmûr, li Avropa, li Bakur cihên ders tên dayîn. Hemî alfabaya jêdera xwe ji Celadet Bedirxan digre bikartînin. Yani ji beriya 100 sala Seyda Celadet Bedirxan alfabayek latînî nivîsandiye. Ew alfaba jî me beriya niha jî gotibî ji Tirkî hatiye kopîkirin. Ey rêzkirina wê jî bi dengkirina wê her tişta wê ji alfaba Tirkî hatiye kopîkirin û bu Kurdî de tê bikaranî. Ev pirsgirêkên fonetîk derdkeve hemîş dengê alfabayê derdikevin. Yani tiş rayê re bêje re pirsgirêkê çêbita. Me got alfabaya me ji stû yek dengan, ji stû yek tîpan pêk tê. Ji van dengan 8 dengdar ez wekû dengçêker jî bikartînim. Yani em bêjin dengdar jî bêjin dengçêker jî neşaşe. O 23 jî ez wekû radeng bikartînim, em dikarin bêjin nedengdar jî. Radeng kûjanin dema em dengçêker e, yani dengdar ji nav radenga dertêxin wa heşta a e i o sê û yê me hene. Dema şwaş nav dertêxin 23 dimînin. Em de ekranê de jî devamlî her tim dinivîsin. Deng çêkerê me jî 8 hebin. Yani me got radeng 23 em heskî wa jî dubare bixwînin, yani bê deng çêker, bê dengdara. Za, ra, da, ca, ça, bi, he, me, ah, af, var, ji, pi, ti, hel, kar, na, ga, şa, se, fe, qê, ya. 23 hebe. Em ji were radeng tên dibêjin, ev kombînasyona sembolize dikin. Ji ber wê em ji were dibêjin radeng, em dikarin bêjin nedengdar jî. Yani em bêjin nedengdar jî neşaşe. Ama havano Seyda Celadet Bedirxan, yani pesartî Seyda Celadet Bedirxan ji were dibêjin dengdar. Yani gor qewlên zimanê Kurdî şaş. Tişt ew peyvên paşgira dar dikirin, raderin, yani wateya xweş xwe dikirin. Em nikarin paşgira dar em bînin vedê ev dibin yên bi deng, yani yên dengên wan hey ama dengê wan nînin. Ji ber wê ez were dibêjim radeng yan jî nedengdar. Niha em werin deng çêker yan jî dengdara. Dengdarê deng çêker, yani deng
dengdar. A, E, I, O. Havanı bu dengi dikkat kin. O. Ekrana edeceğim dinleysin. O. Ev si o dibêjin. Ev zamanı me şeht dikin. Em qirika deştê dixwînin, her sêka jî wekî o dixwînin, me zimanê xwe şeht kiriye bi va denga. Yani aliyê qirikî de me ziman ferman pê de aniye. Ji ber ku em nikarin va denga qirik rasta guhertinê hatiye, em nika va denga rast derxînin, em hemî denga tevlî hev dikin. Mesela ev û ya em dibêjin spehî, o, di'ine, ya stûre. Ewa şevqa li ser, ew üya Tirkî, ev üya Tirk bikartînin, aynı dengê wekî wê ye, ew dengê wê cîwî ye. Dema di pêwendî de pêwendan de tên bikar anîn, û. Dema peyvan de tê bikar anîn, ye. Ev uya em dibêjin uya stûr, uya mezin, ew o. Avano lêv girover dibin, lama teh dide, dev tijî dike yani o. Ya spehî çi dike? Bandur li dinana li lêvan nake. Yekser deng ji qirikê tê. Üya pêwend çi dike? Lêv dibin cu, lama dikişîne, deng teh dide ji derve. Heta carê me jê re digo uya deng dirêj. Dengek dirêj dertê xe. Ya girover em dibe uya stûr, dengî wê stûrê hevano lama tijî dike, lêv girover dibin, yani ne dibin cu. Wekî tu frizya bidî. Mesela dibe o. Ev radenga pêşxwe yan jî ya paşxwe stûr dike. Em jê re dibêjin uya hingav, dar jî. Me niha dengê we cuda kir, heval dengê we sê uya pir giring e, heval bi taybet li ser bixebitin ya pir baş be. Halê hazir her sê deng wekî hev tên xwendin, ji ber ku weke hev tên xwendin, êdî herîgê erkekê we ya taybet heye. Dema tu sê denga tevlî hev bikî, êdî tiştekî ziman nayê fêm kirin, tu neka ziman ew êdî bikî. Niha me got deng çêker di nav xwe de dibin du beş hevalino. Heşt hebin, her heşt di nav xwe de dibin du beş. Em dibêjin deng çêkerên deng dirêj, deng çêkerên deng kurt. Pênc heb deng dirêjin, sê heb deng kurtin. Kujanın deng dirêj hevalino? A, E, I, Ü, O. Ev deng dirêjin. Yê deng kurt jî E, I, Ö. Ev jî deng kurt. Niha mesele çima dengdar em bêjin deng kurt û deng dirêj têne da beş kirin? Telaffuz e. Yani telaffuz kevş dike. Em bêjin bi deng kirin. Pênaseya wê ya herî kurt derê çi ye? Em ça dizanin deng dirêj û deng kurta ji hev cuda bikin. Ew dengên qirikî hevalino, ji qirikê tê dengê we deng kurtin. Ew dengê devikî, yani ji dev çêtke wî dengî, dev di nam pidû çêtkin, ew jî deng dirêj. Misal, qirike yekser ji qirikê tê. O qirike yekser ji qirikê tê. Yekser ji qirikê tê. Ya bandora dinan û pidûya û ziman li ser va denganîne. Şu ara deng kurt tê gotin. Yên din devikî ne? Mesela A dev çêdike. İ dinan çêdikî. İ zanîn. Yani yê devikî deng dirêjin, yê qirikî deng kurtin. Niha em van dengan, yani dengê dirêj û kurt, gemekî di nav peyvan de jî çend peyvan mînak bidin,
Temaşa bikin avanu. Honci dikarin binmişsin. A gir. A gir. A gir. A direce. Denge hacıya bir dikkat kin. A gir. Gir kurtta. Yani A denge ve kifşe. Demati giri. Denge çekir. Azide ne kifşe? Denge ga o radar keve. Gir. A gir. Mesela embejin ezink ve keza edrece ekurta. Nü üdrece drece dol o drece. Na denk kurtan şey em çend peyvasel bahasb yani biceribinin zan dengi za ona kifşe dengi dit da kurtandın. Çünkü dengi kırık ya. Denk kurta. Gir. Guh. Dengi kurt zide diyar nabın. Dengi diriş dematık ne peyvede kartini dengi ve kemeki bu bandura bir tesire. Ne emdina peyvin cehaman ra u berrayan da pektine dengdaren bukharin o farka dinavvera wanda bibinin. Temaşa bikin havanu. Dar. Dengi ayı diyara. Deng direje. Der. Dengi ayı zide nay fark kirin. Der. Direje. Dir. Direje. Dir. Kurta. Dir. Kurta. Dür. Direje. Dor. O direje. Mar. Mer. Mer. Mir. Mör. Mür. Mor. Zar. Zer. Zir. Zir. Zır. Zır. Zür. Zor. Kar. Gir. Kar. Gir. Adrece. Ekurta. Ger. Kir. Edrece. Ekurta. Edrece. Kür. Kur. Kür direce. Kur kurta. Kor. Direce. Ne havunu emiş xad dersi verede bitaybat zirav servakat hami vakatinen ve bisekne ama neha em disa her şey uyaj belki geli giringe yani de despeke de lazıma hon dengin ve rast bikin si u de videoda min de video despeke kanalıma da min video ki xwasar leser dengin ve çetiye nave si uya zani hon kan veji tamaşa bikin ama vedici evdi bikin hem dubara evdi bikin ne hem ekran edebilin visin havalno ev oya beş şevkaya dev vekili em dibijin oya spahi denk çeker spahiti serkefteniye dengi em dikarın veki oya dreji bu karbinin drej yani yastür Döne. Navevi o. Ne iya ne uya. Navevi u. O. Mesela do, raha, rah, kurt, gö. Evet vada da tep karani. Dengevi kurtta. O iyi püçek istürtüre. İyi püçek istürtüre. Ev denk nav ravşan bina deji zamanzana deji la ristkara deji nivîskara deji hemî yaparız gereke. Yani yen dengevi rast dertixim Türkiye min hali hazır. Bunu dengevi kurta. Mesela tamaşakin dir tişteki usa bimine mruvve tüşbe jire dir teykutin. Ama demadık beji dur ev dibe elmas dibejin dirru elmas nabejin ajit kurdi da navaki pir meşhure dirre dibejin elmas eke diziki maside filan navi dirre dir
dir, dor, dür. Farkı ku seviye heye farkı pir ciddiye o divê em vê bizanbin. Na em werin nedengdaran yani radengan. Ev mijarek pir fireh ama em ê wekû sergotar li hin tiştan bikevin û dawî li dersa xwe bînin. Ji sebebê di Kurdî de wate ne li peyvê li tîpê hatiye barkirin û sîsikek wate hilgir ya ez wekû kilîle yani Tirkiyeyê dibêjin şîfre kilîle bi nav dikim ya her radengekî heye ez van tîpa wekû radeng bi nav dikim. Ha em bêjin ne dengdar jî ne şaş e. Em dikarin bêjin ne dengdar jî, dikarin bêjin radeng jî. Ama wekî Seyyid Celadet Bedirxan, em tam tersê wê. Yê dengên wan heyîn re bêjin dengdir, yên bêdeng re jî bêjin dengê wan hene, ev şaş e. Wextê Mert Serî de jî got, lazim e em van nava bikarin, navê ahengdar yên li gor wateya xwe em li va bikin mümkün min. Ji beriya sed sala Seyyid Celadet Bedirxan ev tişt zêde ne fikirê bin, an jî ne hat bibîre, an jî nizanibe, em ne tiştekî pir ecêb e. Me got di avana zimanê me de 23 nedengdar hene. Ama 21 kilîle darin. Ev bêjeyek pir nûye kilîle dar. Kilîleyên radengan. Tiştek niye? Di zanista filolojiyê de niye? Em ê bidemêre hemiya hêdî ji hevara hev bidin bêjin. Yani sîsikek wate hilgir ya 21 heban heye. Sîsikek wate hilgir. Başa her duyendin küjanın ve erkavan çiye. Mane me got bir 23 nedengdarên me yani radengên me hene ama 21 kilîle darin em dibêjin. Her duyên em dibêjin bê kilîle ne hevalino ya o çaye. Ya o ça. Li gor min lêkolîn kirî dem dirêj min lêkolîn kirî min ji ya çayê re kombînasyonek yani kilîleyek peyda nekir. Ya kombînasyonekî xweser temsîl nake. İhtimalek pir mezin di kombînasyona canê de ye. Tiştek wisa ya çayê heye. O belkî jî di fonolojiya Kurdî de yani di dengê qirika Kurdî de dengê çayê tune be. Ev lêkolînek berfirehtir dixwaze dem dirêj berfirehtir dixwaze em niha ti qerara ser wê nedin em bêjin heye ama bê kilîle ye. Em niha wisa qebîl bikin. Yani dengê ça. Dengê ya jî hevalino di Kurdî de di avana Kurdî de ya dengekî pir taybet e. Erkekî pir taybet lê hatiye barkirin. Yani görevek ya pir taybet heye. Ji ber wê kilîle lê bar nekirine. Sazkarên vî zimanê ka her kê bi ji beriya mîladê 100,000 sal ev dibe stiyên Kurd zamanê berpanê de ev ziman gramatîk kirine. Ji ber wê kilîleyek lê bar nekirine ji ber ku erkek ya hem giran hem taybet heye. Di nav radengan de. Erka wê çi ye? Pêşgira çêdike, paşgira çêdike, zamana çêdike û dema di peyvê de di deng çêker yani dengdar. Hat têne rexef ew wekû otomatik dikeve navbera we de ji ber ku di Kurdî de naber di deng çêker, dengdar di peyvê de werin rexef. Ew keve navbera we de ji vî halê wê re jî tê gotin tîpa swar. Yani ji yeyê re tê gotin tîpa swar. Hûn jî dikarin wisa bi nav bikin û erkek ya pir taybet heye. Ya bê kilîle ye ça dengê wê bi nîqaşe. Me kilîleyek jê re peyda nekir. Hevona em ti qerara nadin. Belkî kilîleya wê hebe em nizanin. Bi rastî jî dem dirêj me lêkolîn kir. Me kilîleyek ya peyda nekir. İhtimalek pir mezin kombînasyona canê de. Belkî jî dengê wê ew dine çünkü me alfaba şaş bi deng kiriye. Em alfabayê pir rex bi deng dikin. Ji ber wê deng tevlî hev dibin.
Misal ejvere bijim ra heye di Kurdî de. Heke em bêjin Kurdî li ser stûna ra hatiye avakirin neşaşe. Di Kurdî de ew qedengekî giring e. Kombînasyona wê di nav xwe de dibe di beş. Ra û tevger. Niha di Tirkî de ji vî dengî re dibêjin titrek ses. Me heman tişt wergerandiye. Me aniyê kiriye dengê lerzok. Ne em temaşe ki bi rastî jî ew deng di Tirkî de lerzok e yani titrek e. Fekin re titrek e belê. Çünkü zaman serê zaman li dinana tê qarasandin deng dibeyîne ji derve. Dilleri zîne ji derve. Yani deng dertêxa ji derve û dilleri zîne. Titrek rast e. Başa kamarın Kurdî yani zaman zanê me ev deng wergerandina Tirkî wergerandine dibêje dengê lerzûk. Başa kamarım dengê lerzûk e di Kurdî de. Hebûne navê wê ne re ye. Navê wê ra ye. Ra. Tirkîde çit bî serê ziman di qeresî dinana deng di beyan da ji derve. Kurdî de çit ke serê ziman di zivira şikefta dev yabanî di zivire o pişta ziman navbera dinana qapat dike. Yani dadı digire. Feke ra. Qed jî di Kurdî de ne titrek e. Demek ki şaş dikarin were şîrê vekirin. Niha em werin meseleya ez alfabayê çima ne li gor İngilîzî, Tirkî, Almanî rêz dikim. Çima em dibêjin a, za, ra, da, bî û satêne. Çima em weke Tirkana bêjin a, b, c, ç, d, f. Me got di Kurdî de wate li tîpê hatiye barkirin. O kombînasyon hele. Her tîpek radeng kombînasyonek ya peyvan sembolîze dike. Zamanê me ji bîst û yek malbata hatiye tûreh kirin. Ev zimanê Kurdiyê niha em taxibin tenê ji bîst hemî peyvên wê endamê bîst û yek malbatan e. Xwêva malbata kê ye? Radengin. Xwê malbatekî za ye, yê malbatekî ra ye, yê malbatekî da ye, o ev fêrsê zimanê Kurdî ji va bîst û yek radenga hatiye tûreh kirin. Kurdî vê jî em baş binivîsin cihekî. Kurdî zimanek dualîtîk e. Ji dualîteya xwaza û jiyanê pêk hatiye. Ji ber wê kombînasyona wê li gor şartên xwazayê çêbîne. Misal em jare bêjin za çi dike hevano? Za zayînê sembolîze dike. Di jiyanê de, di heyînê de heta zayîn pêk newe em nikarin behsa tevger û kirin û çalekî û bîyîna heyînekî bikin. Divê destpêkê zayîn pêk were. Ji bo em bikarin behsa zarokekî bikin, lazim e ew zarok bize yani bi zayînê were dinyayê. Çê be, heke çêne be em ê çawa behsa tevger û heraket û nizamçî û çalekî û ken û keyf û nizanim kêmasî û qisîr û tiştê wî bikin. Ji ber ku ew xwenîne. Ji ber wê za a destpêka alfabe ve ku ez jî wisa difikirim çünkü a deng çêkera bîyînê ye. Za tîpa duyemîn e. Raya. Jiyane yani jiyane rayê jiyanê ye. Rayê her tiştiye, rayê zindîtiye, rayê candartiye. Ew girîng e tîpa duyemîn e. Da dayînê pêk tîne. Dayîk e. Tîpa sêyemîn e. Bîyînê pêk tîne. Oloş. Tîpa çaremîn e. İhtimalek firmazın ev tîposa diçin ya kombînasyon li gor girîngiya xwezayî diçin. Wekû dawî hevalên dixwazin tevlî dersên online bibin. Bila ji me re binivîsin, van hesabê me dayî de dikarin binivîse hevano, xwe bikînin me û
emi devreyin dersa ders pê bikin. Paralelin dersin YouTube'yi. Mesela em İro dersi YouTube'da dweşinin. Piştî wê em dersi online aynı dersi dedin. Xwan de vanên dixwazin tevrî devreye bibin. Dest pêkî onunla YouTube'e tamaşa dikin. Piştre têne zaten derbarê dersi de jî qederek zanînên we çêdibe. Hemen lo videoyu me belav bikin. Ji bo bikê gelê kes jê feyde bigirin. Hevalê nebîn abune bibin abune. Hatta bu dersa de em ê taybetiyên alfabaya Kurtî bidin. Hatta dersa were ihtimalay pir mezin roja îna were an jî şemiyê bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirî we.